Filmi Adile Naşit'ti. Filmi ku li ser jiyana lîstikvan Adile Naşit hatiye kişandin dawya salê wê bê nîşandayîn. Niha roja vizyona wê hat eşkerekirin pêncî berfambara 2025. Lîstikvan û pêşkêşvana televizyonê Adile Naşit roja hevdê pûşbera 1930 li Stenbolê hatiye dinê. Ew ji alî dayîkê ve Rûme hin dibêjin ew Ermenin. Naşit gelek lîstikên şanoyê û filmên sînemayê de lîst. Di filman de bi rola dayîkê şêwaza xwe ya taybet û bi kenê xwe dilê piraniya temaşevanên li Tirkiyeyê zeft kir. Roja 16 pûşbera 1966 kurê wê Ahmet di 15 saliya xwe de dimire. Di dilê kurê wê de kun hebû. Bi awayekî serketî ameliyat dikin lê paşê rewşa wî xerab dibe û dimire. Piştî vê yekî Naşit li ser zarokan di televizyonê de bernameyan çêdike. Ji ber gelek jê tê hezkirin navê xaltiya çîrokbêj lê dikin. Naşit roja 11 berfambara 1987 di 57 saliya xwe de ji ber kansera roviyê mir. Adile Naşit di sala 1976 de bi rola filmî İşte Hayat de li Festîvala Portekala Zêrîna Antalyayê de xelata lîstikvana herî serkeftî girtibû. Hababam sinifî, Süd Kardeşler, Şabanoğlu Şaban, Aile Şerefi, Gülen Gözler, Neşeli Günler hin filmên ku tê de lîstinene. Niha jiyana wî di filmekî de wê derkeve pêşber temaşevanan. Derhinêr Çaxan Irmak bi navê Adile film kişandiye. Filmê ku senaryoya wê Nermin Yıldırım nivîsandiye li ser jiyana ratîna Adile Naşit hatiye amadekirin. Rola Adile Naşit lîstikvan Meltem Kaplan girtiye ser bilên xwe. Her wiha Serhat Tutumlu Er, Berke Karabiyik, Özgürcan Çevik, Bora Akkaş, Deniz Cengiz, Mehmet Avdan, Bülent Seyran, Tarık Ündüz, Seda Bakan, Levent Can, Tülin Üzen, Elif Nur Kerku de filmê de dilîzin. Lîstikvan Meltem Kaplan ji bo kenê Adile Naşit bîne cih gelek li ser xebitiye. Di filmê Çaxan Irmak de Meltem Kaplan rola Adile Naşit dilîze. Dem baş bibînin nava xêrê xweşiyê de.